استانبول بێگومان یەک ji bajarên herî qedîm ê cîhanê ye. Ev bajar di nava xwe de gelek cîwarên dîrokî ku jiyanên cuda cuda taybet di nava xwe de jî dihewîne. Lê îro em ê we li nava taxeke din bigerînin ku pir nayezanîn. Ev der Balat e. Balat bi mîmariya xwe, bi kuçe û kolanên xwe, her wiha bi manzaraya xwe jî taxeke li Stenbolê ku taybet e û gelek ciyawaziya jî di nava xwe de digoncivîne. Kerem kin bidin dûme em ve li nava taxa Balatê bigerînin. Balat heta demeke nêz weke taxeke cihûyan dihate zanîn û ew yek ji semtên herî kevn yên Stenbolê ye. Piştî ku İsraîl tê damezrandin, ango di salên 1905 da pirraniya cihûyên vê deverê berê xwe didin İsraîlê. Bi wî avayî Balat jî ji xwediyên xwe yên niha radimîne. Niha yek ji deverên ku herî zêde bala geştiyaran dikêşe jî. Ez ji welatê Latîvyayê hatime. Ez cara ewil tê me Stenbolê û geşta li cihên wiha dîrokî jî gelek bala min dikşînin. Ew der jî cihekî gelekî balkêş e û ciyawaz e. Cihên wiha li cîhanê kêm in û dive mirov bibîne. Taybetiyên vê cihê ew e ji bîra min naçin. Ez gelekî keyfxweşim ku hatime û min ev ciyawaziya dîtim. Kuçe û sikakên teng, avahî û mîmariya taybet, çand û dengên ku li wan olan didin. Balat, ango ew bîra otantik ku bêhneke weke bêhna hinarên di sindokan da jê tê. Ew der bûye armanca kesên ku dixwazin li taxeke wiha nostaljîk bijîn. Merakdarên vê hestê bi xwedîdarketineke balkêş ji taxê miqate dibin, dikanên ciyawaz lê vedikin û bi taybetî jî kafeterya û cihên din ên ku hatine vekirin di nava heşermeşera Stenbolê da bûne cihê bênvedanê. Eski, geçmişe olan özlem. Kevin Bon, anko hesreta bi serdemên berê. Em di nava avahiyan de li vê derê dijîn, ew cihên ku em karibin perçeyekî ji esman bibînin, bo me behişt e. Ev 5 salin ez li virim, destê min ji vir nabe. Dawiya dawî jî min ew dikan vekir û ez ji vir naçim. Em li vir weke malbateke mezin bi hev re dijîn. Tişta ku berê xelkê dide vir meraqa kevinbûnê ye. Ev der bir anîneke kültûrî ye. Bi kurtî, ev der Stenbola kevne. Eski İstanbul yani özetle. Taxa ku ser bi navçeya Fatihê ve ye, niha her roj bedewtir dibe û geştiyar jî lê zêde dibin. Kurd, Türk, Romen, Ermen, Laz, Rûm, kesên ku ji Balkanan koç kirine û çend neteweyên din li vê taxê weke malbateke mezin dijîn. 82 yaşındayım. Hep burada doğdum, büyüdüm buradayım. Ez 82 salî me. Ez li vir ji dayk bûm û li vir dijîm. Gelek kes hatin û çûn lê ên çûyî ji ên mayî bêhtir in. Berê ew der xweştir bû. Cîrantî, mirovatî, rabûn û roştina berê xweştir bû. Ew tev weke malbatekî bûn. Balata Stenbolê kevne. Ne bileyim, bahçeler. Ew der di heman demê de weke muzexaneyeke servekiriyê jî. Bi dehan dikanên bermahiyên dîrokî, entîke û kelîpelên kevnarê jî vê taybetmendiya taxê bi qîmettir dikin. Kesên ku di nava hefteyê da ji atmosfera kaotîk ya Stenbolê bêhinteng dibin, di rojên xwe yên betlaneyê da li vê korîdora dîrokê geşt dikin û serrexwatînin. Rawin Stêrk, Rûdaw, Stenbol.